Di rojek wek îro bîranînek pîroz da em xêratina we gişka dikin. Di rojek wek îro da 15 Adarê 2004 xelkê me yê Rojavayê Kurdistan bi tevahî taybetî bajarê Qamişlo dersek te'l da rejîma şofînî, rejîma Be'sî. 12 Adarê da xelkê me berxwedana xwe kir. Xelkê me da xuya kirin ku Kurd li Sûriye hene. Pêş wê Be'siya her rejîmek hat gotî Kurd li Sûriya nîne. Di 12 Adarê de serhildana Qamişlo bû. 13 û 14 û 15 bû 16 bû serhildana Rojavayê Kurdistan. Çû Kobanî, çû Efrînê, çû Şamê, Ewropa, li Hewlêrê xelkê xwepêşandan kirin û şiarek hildan gotin Kurdistan yek parçe ye, Qamişlo Helebçe ye. Nexşa hebûna Kurdan Rojavayê Kurdistan di serhildana 12 Adarê de me îspat kir. Ji 12 Adarê û vir de ji 2004 de rejîma Be'es mecbûr bû bêje Kurd li Sûriye hene. Serokê rejîmê mecbûr bû bêje Kurd beşekî muhim in ji nesîcê li wetenî Sûrî hînga we bû. Îro ne tenê em bîranîna 12 Adarê serhildana Qamişlo û Rojavayê Kurdistan dikin. Em roja damezrandina leşkerê roj dikin. Her wisa roja şehîdê Kurd e. Roja şehîdê Kurd û Kurdistanê ye îro. Her wisa 11 Adarê rojek pîroz e di dîroka Kurdistanê de. Li Başûrî Kurdistan 12 Azarê sala 1970 rêkeftin yan jî hukm zatî yekem destxistin yekem qezenc ya şoreşa Eylûlê bi seroketiya Berzaniyê nemir bû. Rojek pîroz e. Em li xelkê Kurdistanê li serok berêz Mesûd Barzanî va rojê pîroz dikin. Carek din em spasiya we hemiya dikin. Em bi xêratina binemalên şehîda dikin ku li vir bi me re beşdar in û em bi hêvî ne ku em fi'len xwedî derkevin li şehîdê xwe li pêşmerga ême wek Partî Demokratî Kurdistan çi ji destê me derê em teqsîr nakin. Berî şoreşa Sûriya, piştî şoreşa Sûriya herdem Partiya Demokrata Kurdistan di xebatê de ne, me kanîbû hêzek bida doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Di roja yekê de me got em ne bi rejîma Be'sî şofînî re ne, me got em bi xelkê Sûriya re ne, me got em bi şoreşê re ne, em bi opozisyonê re ne. Em çûne li heşt Cinêfa beşdar bûne, hevalê me di lijnê destûrî de hene, me xebatek siyasî, me doza Kurdî li Rojavayê Kurdistan birî ser mêza nêvdewletî. Kî çi dibêjê bila bêjê. Me şer nefiroştî, me Ereb nekuştine, em ne şerfiroş in û em dawa çareserkirinek siyasî bi diyalogê, çareserek siyasî ji krîza Sûriya re bi diyalog, doza Kurdî jî di nav wê çareseriya siyasî de çareser bibe. Ez dirêj nakim, spasiya we hemiya dikim û pîroz bê va roja li me hemiya. Spas.